Dinyayê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevanan ehlen û sehlen. Û van hevalê got selam dana em ji wan re dibê we aleykumselam we rehmetullahi we berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz em ê ayeta berdewam bikin ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje. Suretê Beqere ayeta 215 215 Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elûneke ya Muhammed tên ji te dipirsin. Maza yunfîqûna ka em çi xerc bikin, em çi binfiqênin, em çi bidin? Em çi bidin? Qul dibêje ya Muhammed ma enfaqtum min xeyrin hema çi tişta xêrê ku hûn bidin tiştê ku we da felilwalideynî Qenciya li dê û bavê xwe bikin, wel eqrebîne li eqrebaya bikin, wel yetama û li yetîma bikin, wel mesakînî û li miskîna bikin, webni sebîl û li rêwengiya kurê rê ê ku di rê de maye. Wa ma tef'elû min xeyr hema hûn çi xêrê bikin fe innellahe bî elîm Allah Teala pê dizane. Demê zine. Goma em çi bidin? Allah Teala cewaba wa da got tiştê ku hûn bidin bidine dê û bavê xwe bidine aqrebayê xwe bidine yetîm û miskîna. Vêga suala ku kirin û cewaba ku hatî dîqat bikin. Goma em çi bidin? Allah Teala ne got filan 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 tiştî bidin. Got bidine filan kes filan kes filan kes. Weke got bê ew ne muhîm e hema hûn çi didin bidin. Ya muhîm ew e hûn ê wê danê bidine kê? Bidine kê? Ewil dê û bav, aqreba, yetîm, miskîn, rêwengîn. Ya muhîm ev e. Wa ma tef'alû min xeyrin fe inne Allah bî elîm. Allah Teala pê dizanê. Dîsa Yes'elûneke anil xemrî wel meysîrî pirsa eraqê û qumarê ji te dikin. Tên ji te dipirsin bê ma eraq û qumar çawa ye. Qul dibêje fîhîma ismun kebîrun di wa de gunehekî mezin heye û menafî'u linnasî û hinek menfîet jî ji însanan re hene. Yanî di qumarê de menfîetek ji însanan re heye. Di îçkiyê de hinek menfîet hene. Menfîetê çi no? Menfîetê maddî. Mesela gava te firot tu perekî jê qezenc dikî. Tu bi qumarê dilîzê tu perekî qezenc dikî. Tamam ew menfîeta wê ye. Lê we îsmuhuma ekberu min nef'ihima. Gunehê wa ji wê feyda wa meztir e. Fehmû? Ev hê ku îçkî bi timamî yasaq nebûbû. Ev ayet cara ewil ku hat derheqê îçkiyê de ev ayet hat vêga îçkî bi yek carê yasaq nebû. Qedema qedema. Ewil ev ayet nazil bû goya Muhammed tê dipirsinê ma eraq û qumar çawa ye? Ji wan re bêje wela gunhê wê mezin e, zerarê wê û menfîetê wê jî ji însanan re hene. Erê lê gunhê wê meztir e. Zerarê wê zaftir in. Peyra ayeta di dua hat ku ku nêzî nimêjê bûn nevexwin. Ayeta sisiya ku hatî dî ku bi timametî yasax. Ku pîs e ji sinetê şeytana ku xwe jê dûr bike. Û dîsa wê yeselûneke ji te dipirsin maza yunfîqûne ma em çi xerc bikin? Qul dibêje el efwe tiştê zêde. Kezalike yubeyyinullahu lekum el ayati Allah Teala ayetê xwe hal û ji we re beyan dike leallekum tetefekkerûn dê hêvî heye ku hûn bifikirin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Gelê temaşevanan. Kabile hevalê Wedat werê. Gelê temaşe. Êra xwe Zeyda. temaşe ser ekranê bidin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çay Seyda. Ay başın canı sağ olun çavanın. Baş brat sağ ol. Pirsak müştereyi. Tabii can. Kerem kan. Yekî me heyî Seyda. Çawîşi. Ey. Vê sê tê saet ke ji tê ser serê me. Û êvayî tê saet ke ser serê me. Keda wî salê helal ya heram. Hûn çi jî dikin? Em em dare firingiya Seyda. Ha, hûn firingiya wa didênin. Erê heram ya helal Seyda. Min got de baş e got çawîş newê ser serê we hûn ê ji xwe re rehet bin do mala wî ya ve bila newê do. Ma çi yê werê ser serê wê be halo bikin halo bikin halo nekin wê bela xwe li we bidê hema baş e bila newê mala wî ya ve çêtir e bila newê ser serê we. Erê Seyda wek te baş Seyda wele. Ka Lê ji xwe durma re te bişixulin. Baş e hûn ji ku dê ne? Em ji Dêrikê Seyda. Hûn Dêrikê niha hûn li ku dê dişixulin kîjan bajarî? Em li Manîsayê Salihlî. Belê mêzên gelî temaşevan a hûn ê bînin ji welatê xwe 2000 kîlometre çûna wî serê dinyayê Erê bi wele yewmiya li Seyda. nav wa erda dişixulin. Yewmiya we çiqas a? 150. Ê wela 150 deka çi mesela ne heqê pakêteke 4 kîlo 5 kîlo yanî heqê 3 kîlo şekir nake. Erê Ê de wele Seyda. bisekina mesela deydî ê wa hûn sibê heta êvarî hûn wa bacana wa fêkî wa tame nav wa erdan hûn dişixulin û dinya alem ji wê xebata we menfîetê dibînê û yê got ti îşî nakin ti sinetî nakin vanê bêedeb û bêheya va zilamê terbiyesizê bêedeb van pîrekê bêedeb û bêheya di va tîktoka da û xelk bi milyona. Pera ji wan re dişênin û ê weke we xebatkar ev 150 milyonê we bi helalî çêtir e ji wa trilyonê wa yê heram. Te fêm kir? Erê wala Seyda. Seyda pirsek min diş Seyda. Kerem kan. Vanê TikTokê va keçikana Hina keçikane xwe davê TikTokê tiştê vîdeoyê boy davê. Wala heram e guhane pîrek xwe rût û tazî bikê, heskê li sikakê, heskê li nava gund bê, heskê li derve, heskê televîzyona de, heskê di înterneta de ku xwe rût û tazî bikê û zilam wê bibînin, guneh ji wa zilama re jî heye ku bi riza xwe mêzênê û guneh ji wa pîreka re jî heye ji bo ku dibê ser sebeb. Seyda. Ho. Te nas kir. Seyda. Na wala tu nas nekirî. Hey. Te baba eda bagdu te. Seyda. Hey, min ji we fêm nekir. Deka xweşik biştexin ez we fêm bikim. Seyda. Ho. Seyda. Ho ho. Seyda. Ho. Na wala Seyda da min got şebeka me çû Seyda. Ee, de başa başa. Ava ne te Seyda. Seyda. De başa deka kerem kin pirsê xwe bike. Ee, de bêje bêje. Seyda dayva şîke me dayva şiye me hey de. Ey. Rawî serê şexsekî 25 milyona dixwe. Heqî wê helal ya heram Seyda. Helala êmane bazara xwe wilo kiriye gotiya zê we bime îş. Gotiya zê we bime îş û serê şexsiya zê helqasî ez ê pera ji we bistênim we jî we qîma xwe aniye bi yewmiya xwe Gotiye yewmiya we hilqasa 150 milyon e. Na mesela gotiye yewmiya we 150 milyon û 20 jî ez ê ji we kujim we jî we qebûl kiriye ê na xwe yewmiya we hate ser 130 milyonî. Seyda. Ho. Avanê yürekli genç. Seyda. Merhaba se çavan ve selam. Ho ho. Nega dengê we nayê. Ne got- Xatirê we. Seyda. Ê. Seyda bise Seyda. Seyda ez rotê canli ayna te Erê, tê erê, te de- xêne. Arê arê were ser çava were caniya yînê ser E tamam çavê min. Seyda. Carê xeber me berê xweş Haydi bêjin ê Seyda, ne xweş xatirê xeberê beredayî xeberê pûç û beredayî nebêjin carê carê xeber beredayî nebêjin ser çavê min hûn werin em ê ji xwe re hal û civatê jî bikin çê dibe lê xeberê pîs nebêjin erê ser çavê min e. Erê. Nemêzena ev mewsimlik îşçî dibê mewsimlik îşçî. Hemû miletê Kurd e. Miletê Kurd ha ji vê de 10,000 kîlometre ji vê derê çin çin ê hene findiqa, wê hene patata, wê hene bacana, wê hene nizam çi. Wê herin ava sinetê giran wê bikin. Nîvê mesrefa wa yanî perê ku qezenc dikin dirê de diçê li wa de dixwin. Rebena tiştek destê wa de namênê û bi malbatî diçin. Yanî di manê de sê çar heb zarok û xwe û bira diçin. Yanî heqê mesrefa xwe ya di heyvaya tênin yan nayênin, nîvî ji li wa de dirê de dixwin û vir de dikin û cana erebê wa diqulibin. Meze niha vana wilo ye. Ê got ti tiştî nakin. Serek û mezinê dewleta, ê partiya, beqan, miletwekîlî, ê got serê îş de na. Awana ji wa re vekiriya weka behrê bi ser wa de bişeqitê û hinek zengînê derdora wa awana dixwin û dixwin û dixwin a feqîrê hal û jî re bena nanoziko. Allah Teala alîkarê wa be înşallah. Lê belê ev ev du qurûşê way bi helalî çêtir trilyonê bi heram. Bila ew bê bila ne ew bê. Wate ku İslam ne hakim bê a wê hinek. Rebenê ya vê gundî ampuleke wî ya qaçax hebê wê teq werin bi qirka wî bigirin û van zengînê derdora dewletê û mezina û seroka îş adamî û fabrîqator û û nizam çi û filan vêvan evana qatrilyona deynê wayê ceyranê û qaçax û vêrgî û mêrgî bi yek carê qelemê ser e dibin. Û efû dikin û nizam çilo mazot ji wan re bi 30 milyonî ya ji miletê re miletê cuhdkar re bi 30 milyonî ya mazot lîtira wê lê awê ku diçine wê ser wa yat ew gemî memiyê behrê de keyfa xwe heramî û zinayê fihûşê di wa de re dikin di wa gemiya de ji wan re mazot belaş arzan. Belê hevalê Nûredîn Keremkan. Seyda selam aleykum êvara te bixêr. Nûredîn. Min got êvara te bixêr selam aleykum. Selam aleykum. Xwedê ji we razî bê. Ser çavê min re. Seyda çawa yî tu baş î? Keremkan. Min got tu çawa yî tu baş î? Min lê bavê. Seyda wê rojê min deverekê min te hisan. Dengê te cana qut dibe. Min got deverekê min te dihisan. Ew ê Îraqî got tu wa ketine qirka hev de Seyda. Ew ê got xeberê nedirê de digotin û ew ê got ew gotinê wilo fehş digotin. Ew Luqman digotinê de ew gelekî gelekî ew ştegalî wî gotinê wî ew gelekî zoran min çûn û heqeten jî di riya îslametiyê de di riya Rebbil Alemîn de ku pêşkêşî me kirî daye ber me zaten veqetandiye. Îro tu nikarî bi lingê xwe tu xwarinê têxê devê xwe ne wilo ye? Xwedê Teala ew dest da ew Xwedê Teala ew dest daye gotiye ku tu xizmetê bike ji çava re bê, ji guha re bê, ji bêhvilê re bê, ji destmêjekê re bê, ji duakê re bê, ji fatîhekê re bê. Îro em jî zanin û tu jî zanî dinya alem îslametiyê de di quralê îslametiyê de ku Rebbil Alemîn Quran ji pêxemberê me re esselatu selam nazil kirî ji 1024 pêxembera ku ew kêfa wî ji wî re hat wehî jê re şiyan. Ew însan ji wê gavê heta vê kêliyê ev dînê îslametiyê dimeşê û wê meşê jî betalkirina wê nîne nayê betalkirin. Ama wî wê rojê ew gotinê got gotin digo gerek e hûn bêjin hûn Kurd in ama teeleqa wê misilmantiyê pev re nîne. Ev yanî gerçekten tiştekî xelet e. Ma însanekî ku ne Kurd bê ne misilman e. Îro zimanê me hemika Kurdî ye, zimanê me hemika Kurmancî ye. Îro em heme li pey rêkê ne, ew riya me jî Rebbil Alemîn daye me. Ti evdi nikarin wê riyê bidine me jî. Ew însanê ku dibêje dibê wela min got Rebbil Alemîn rêkek daye me. Divê em pey wê riyê herin. Bêje wê rojê wî wî însanî ew gotin wilo gotin, ew ştexaliyê wilo nedirê de gotine te û xeberê wilo bêedeb gotin. Ez gelekî ez ez te çêk bûm ji wê ez ji hingî ve heta niha negihame te. Bêje Seyda ez ê vê ji te re bêjim. Zemanê ku ew însanê ku digo wele me xwe pê girtiye wextê ku te dî belkî dawerê bîra te ku digo bê eşhedû la îlahe îllallah heşa tobe sefer digo bê mesûd Allah. Ew mesûdê ku digot dihata Dihate bêdê di meclisa vir de ku diştexilîn û girêdana xwe civîna xwe dikir û diçû li wê de ew kurdê ku li wir dikuştin û digirtin difirotine perê tirkî ber wê bêne bîra xwe seyda. Ber wî tiştî bêne bîra xwe. Zemanê ku girtine ser çiyayê Şingalê ku jinê we, keçê we, namûsa we, erf û edetê we heme dehşa kire nav destê xwe û Mesûd bi eskerê xwe jê re şiyand, eskerê wî jî tiştê gêrî mabû wî jî bi destê xwe girt û hate mala xwe. Ber wê bêne ber çavê xwe. Zemanê ku Pîrekek bû di nav Îraqiya de 6000 eskerî şiyandin ji bo pîrekê ku ew însan kuştin li wir ber wê jî bêne ber çavê xwe. Zemanê ku wa li wê dê pîrek bûn, keçik bûn ku digola em di riya HDP'ê de ne, em PKK'lî ne, em ev in. Diçûn digirtin û difirotin û pere Mesûd Berzanî distandin ber wê bêne ber çavê xwe. Berê îro li. Eleqê Kurdîtiyê û misilmantiyê bi hev dir nîne. Însanekî Kurd bê jî misilman e û însanekî misilman jî bê Kurd e. Hema bi heqê wan nîne ku îro ya belkî kêfa însanekî ji rêkê re tê ya û kesî negotiye neçe wê riyê. Her keskî bi riya xwe de. Ama bere dîn olarak, îslametî olarak lekelemîş nekin. Ev însanê wilo heqê wa dîrek men got te xebera ter ji wa dît, tu wa ne qebûl bikê û tu ne bi wa re micaletê bikê. Tu bi wa re micaletê dikê yekcar jî ew însan di îslametiya me de, di misilmantiyê de bêhtir baskiyê didine me û weke ku digot me pê û zilmîş dikin, dikin ku em ber xwe dikevin. Yanî heqê va însanê wilo ne hewcê tu bi wa re micaletê bikê seyda îro tu zilamekî xwendeyî, tu zilamekî alimî te ji me çêtir xwendiye ama îro tu çiqet tu ser wa de diçê ew yekcar weke ku tu bê wilo çavsorî te dît bê çavsorî weke tu bê bê çavsorî ji gayê cuht re namênê. Ev çavsoriyê dikin. Yanî ew di qarşê îslametiyê zaten ew însan êzîdî ye, zaten ew însan ne di riya îslamê û di riya Rebbil Alemîn de. Zaten ne Quranê qebûl dike, ne Toratê qebûl dike, ne Zebûrê qebûl dike, ne Încîlê qebûl dike, ne eyatê qebûl dike, ne La îlahe îllallah qebûl dike. Ew dixwaze ku bî ba tişta lekelemîşke seyda. Vayê wilo bi we re midahlê neke. Îro tu midahle dikî ez xwe aciz im ya û ev însan xwende gereke dîrek me nehêlê ku iştexalî bê ser dîn ya bi wa re micaletê neke însanekî tu çiqa şîreta lê bike tu çiqa waza lê bike tu çiqa di riya dîn û diyanetê de di riya îslametiyê de got tu jê re bêjê li te bihsêne seyda ne ku tu bêjî ew xebera bêjê te. Belê belê. Evê wilo ne ê vê riyê me seyda qusûrê efû ke yanî ev însanê wilo ne ê gotê tu şîreta jî li wa bikê. Belê. Ne ev însan ne wilo ne jî got tu wa bênê ser rê tu zanê ku zaten xurifî ne. Dibê Rebbil Alemîn bi zahirê xwe yê şêrîn gotiye di Qur'ana Kerîm de gotiye dibê kullu sebeb ha heme tişt sebeb jê re divê. Hema negotiye îro însanekî ne di riya baş de ne îslametî tu eleqa wî îslametiyê pev re nîne. Eleqa wî dîn û diyanetê pev re nîne. Eleqa wî Quran û kitêb û Tewrat û Zebûrê nîne. Başqiyê di diyê de vê ew xebera dibêje dînê me, xebera dibêje Muhemmedê me, xebera dibêje Xwedayê me, xebera dibêje Îslametiyê. Evê wilo micaletê bare neke seyda. Rica ke mişta heye, ez ricayê ji te dikim. Îro erê tu başqiyê di diyê ji bo wî dîn. Heqê te heye. Îro tu alimî, Rebbil Alemîn ji bo wî çi Selam Quran aleykum. daye dinyayê? Aleyküm Ji bo selam ve rahmetullah ve berekat. Kusur ne mesele me Amca amca min nexwest pêva te qut bikim de Nureddin amca. Merhaba ji te re. Kerem kerem ka. Belê. Tu dibêya kesî micadelê rinek birdi birdi tu ji meler dibêjî ya Seydayê mer dibêjî ya. Belê. Ji anaka camêr tê ji bo bo pirsna ji bo sewalna dibê belkî pirsê pirsna bikin sewalna bikin bo Belê, belê. ji xwe bielimin çikê ku nizanimin bela Ew aydınlanmış heq e. bibin. E îcana Ew we min we min stend. Ez ê ji ku zanim ez ê ji ser ji ser xebera bidim ez ê ji seydar xebera bidim ma ma rebeno ji tîliya xwe bêhn nake. Ca hinek jêr distînê, hinek jêr distînin, jêr xebera didin, jêr xebera didin û henekê xwe pê dikin û tevheviyê dikin û dibê ne wilo yî û vir di û bir di. Ê min e ana ka heta mero memelê min kar neke mero nizan. Ne werê seydayê min. Meyzê ez ez birayê xwe re ez birayê xwe re çavê xwe re bêjim. Gotina got got halo min gotê mesela îro wê rojê Tam saetek û deh deqe, saetek û 20 deqe min lê hisa her wî xeber digotin û hey seyda jê re digot. Min got ev însanê wilo yanî ne hewcê tu wirqa min ca çar kelîme ne. Ez sê cara ez sê cara çûm cem seyda bû min êvanê seyda çûm mala wî. Yaw saet xweş. Ez nego yanî niha îro negotî qarşê seyda de ez saygısıziyê dikim. Ez bê çima tu vî tişt ne. Îro mesela Ez ê bêj wê rojê dûrî mesela Seyda, dûrî mesela Seyda ez xulamê wî me. Digotiye de digot halo li dê û jinê te bikim Seyda digot ya va tişta nebêje em ne di riya îslametiyê de pê dikenîn. Ê ma ne heqe wî dîrek min bavêjê jê. E, e. Di behsa Heq. dîn dikir, behsa îmanê dikir, behsa kitêba dikir. Yanî evê wilo micalet pê re nabe ya birayê hêja. Micalet pê re nabe. Xebera te. Belê belê. Ama mero jî nizane ana Deqeke te Tê dipirsa ez birê xwe re bêjim tê dipirsa jê ke seyda hal û mesela ev a. Qebûl ser çava heke tu qebûl kirî. Bi meyîza bi riya baş e û tu dixwazî ez gelek cara xatir min jî Seyda dikim ez gelek pirsa jê dikim. Mesela wê rojê min gotê de min got Seyda îro ez diçim ez sibaha diçime îş ez êvara di xew de dimênim ez nagihim got ez sibaha li mêj bikim. Ew û ye Seydakê me dî bûn got hema kîja kêliya te rabûyî ne hemû di are li mêjeke te li te çû kêliya te rabûyî nehêje nehêle nîro nehêle eşayê nehêle mixurbê wê kêliyê li mêja xwe bike. Me ew fikir jê stan. Ha me wextê min xeber kirine û min gotin gotin min iştexalî got gerek mîş nake got saetkê bi min re micaletê bike. Ha ser vê dibêjim. Baş e mala te ava Xwedê ji te razî bê. Ya te jî Seyda de heyde şeva bimênê xweş û Xwedê rehetiyê bidê we Xwedê Teala we qewî bike Rabbî. Xwedê ji te razî bê. Ahlen ve sehlen. Ser çavê me amca ser serê min hatine. Xêr û selam. Havalê Birayê Azad Yureklî bi xêr genç hat kerem bik. Yureklî xortê Hevalê Azad bi xêr hatî. Seydayê min. Belê. Ka kerem ke azad birêm Belê. kerem ke. Di xeber de tu pêşiya min xeber de heval xeber. Kerem ke sıkıntı tune. Na ê min min bêriya mala kiriya me dixwazim mala xeber de ez dê godarî bikim. Wa. Başa teka heke pirsê we hebin lê belkî mêvan nedî em bênin a dirê de na. Seyda meriv Erê. tu nêzê te we Seyda. Seydayê me, ê me pirsê me hebe. Min got meriv kî kulmêj neke ê çawa we Seyda. Ha li mêj nekê gunehkar e. Gava li mêj nekê gunehkar e yanî ruknekî dînê xwe îhmal kiriya. Li mêj stûna dîn a. Kesê ku wê ji piya bihêlê dînê xwe ji piya dihêlê. Kesê ku wê bidê erdê dînê xwe didê erdê. Yanî gunehekî mezin e. Doriyê te ev bêje ji re bêje. Hevalê Şerîf. Seyda divê Şerîf. însan kî kulmêj ke û ayaxê pîs tê de ev e çawa ye? Ya gunehê wî jêr e û li mêja wî jî xêra wî jêr e ya. Li mêj dike xêra mêja wî bi serê xwe ya. Û Mêja wî bi ser hîla qebûl e dike û Seyda. ehlaqê bo xwe xeber. Ê, Dengê te de Seyda. Mêja wî bi ser qebûl e. Belê belê bêje Şerîf. Mêja wî çê dibê. Eyvallah bixêr. Ez çavan westan. Kerem ke Şerîf. Xaxa me got teleşta kama Sofiye me min lê Husên. Êde kerem ke wey ser çava ehlen we sehlen kerem ke derdê xwe bêje pirsê xwe bike. Pirsê me em min pirseke ji te mala. Neka bêje û ji ku dêna? Em Şirnexin. Ser çava de kerem ke. Ev yekî me heye 17 salî li mêj nakê. Erê. Ma ne guneh li mêj nakê. Lê wala guneh divê ku hê bi heft salî de bi dest li mêjê bikin. Ne wilo nem bêjnê de ya me nake bi hêz zarokim. Ya me nake hûn her tim wezîfa xwe bikin jê re bêjin û îdî guneh stû wî de ye. Ana Seyda divê goştê hespê helal e tişkî wisa heye? Arê arê helal e goştê hespa helal e. Peki bi çawa wî helal e Seyda? Bi her hewayî helal e bi ê bizina û pez û çêlek û dewar û elok û Mirîşk û dîk û qaz û ordeka bê çilo helal ew jî wilo helal e. Ma goştê kera helal a? Ma mama gotiyê kera, mama goyê kera. Me goyê hespa. Goyê hespa. Eynî tişta ma nayê tişta. Yê qantira. Seyda yê qantira. Eh? Yê qantira qantir. Yê qantira ne helal e. Ne helal. Ne helal ne helal. Hasb. Ya hasba te ne helal e. Ha. Ya Seyda min ê pirseke dîş te kirvada. Bêje bêje bêje. Haram helal ka Seyda. Dur hêre Seyda. Te dît te got şîrê pîreke helal e zilam şîrê pîreke xwe. Erê. Tiştekî wilo rast e bêje Seyda. Tamam. Arê arê. Ew ya ew ji te re ne lazim e. Ew ji bavê xwe re bêje. Bavê te ew ji bavê te re lazim e. Bila bavê te têr şîr bixwe. Olay şîrê pîreke hemû çika xwe nexwe. Ew ji we re niha ne lazim e. Ew niha ji we re ne lazim e. Wala nûr ser çavê Seydayê min Ew ya mesela bavê te bila bavê te. Kur'an Seyda ya çima xwe cira te xweş e Seyda? A Seydayê min, Şêxê min. Seydayê min. Şêxê bi dengê min tê te. Ez xulam. Erê erê. Min got çima ser çavê te wisa sibehî ye, çima nûra Xwedê li ser çavê te heye? Ê walla xwe dana xwe teala xwe teala wilo daye li ber çavê te wilo xuya dike û misliman hemû jî ehlê îmanê sîmaya wa di rûyê wa de ji esera sicûdê û ji esera limêjê. Seydayê min Seydayê min rica min ji te yê dikare dilbirîn raşê dilbirîn. Dilbirîn dilbirîn Baş e ser çava. Wala ez bê qey nizanim ew rastî dilbirîn e dilbirînekî dî ye nizanim cana di dilbirînê me hene. Bes e te naçe. Ne rastî. Ê? Min got tu naçî Ewropa. Nizanim nesîb û qismet. Min ji xalê Hecî Seyda, çavmas kirin Seyda. Erê erê ser çava ana mesela Xelîl yo ser çavana. Erê Seyda. Mehdu nas kir. Kuro em moder Mehdu nas kir. Seyda em moderatore me engelemîş dikin em jî Ya moderator wa bêdeng nekin, wa bêdeng nekin, dengê wa qût nekin. Ev dilbirîn, ev dilbirîn ya çima we wî avêt ya? Kê wî avêt? Heyra gundiyê me ya wî nas dikim ew gotin motinê xirab nabêje. Gundiyê me ya Xelîlî ya û ji Tarawiyalî ya û Erê. Ê? Min got tu ji Xelîl Ya Erê erê ez Xelîlî me. Dilbirîn were were. Na na ev xebera nake Dilbirîn. Ev xebera nake. Ez wî nas dikim. Rebeno serê ewil me wan negirt îdî hatin bi fotrafê te. Bi navê te hatin. Hinek hinek Me wan nas kir. Ev xebera nakin. Xelîliyê me xebera nakin. Hinek hinek hediye seydayê min bavêjin. Hebkî hediya hediya bavêjin seydayê min rê. Wala zanê hevalê genc, yürekli genc. Xwedê em ji kesî re nabe bişênin lê got bişênin jan mala wa ava. Erê lê em xwe. Ma ma waqas waqas pirsa dike. Benê. Benê. Kerem ka Dilbirînê Xelîlî, Dilbirînê Xelîlî Kerem ka. Go Seyda ev Ev moderatorê te me engelemîş dikin. Zanin ku em in ya. Na na gelê moderatora wî engel nekin. Ev ya Dilbirîn ev jî Xelîlî ya. Navê xwe daniye Dilbirîn ê moderatorê ma. Erê evana xebera nakin. Xelîliyê me xebera nakin. Xelîlî xebera nakin. Na na înşallah Xelîliyê me xebera nakin. Û wî hal û tên keyfa wa tê dixwazin ku werina weşanê ser çava. Navê te çi ya Dilbirîn? Na arê na na Seyda navê me. Lê min got bila heya we ji wiha bê neçine binê min got bila heya we ji wiha bê neçine binê wa kavil ma bila. Wala Seyda kader ka barkone te me bînê. Ha deka niha. Wala Seyda emî dûre bêne dîzî. Dîsa hûn wurin. A Seyda der qehwa me ya. Baş e baş e min taqîb kin tu hevalê xwe wa hemû min Tamam Seyda. Hesabê min taqîb kin car. Em te zaten taqîb dikin. Carê duwêt. Em hemû te heta. Carê duwêt Ê baş e aferim jora aferim Xelîlî nû. Duwêt muwêta jî bi min re çê bikin duwêta eklema. Erê Seyda. Begenî yorum. Bila Seyda. Erê. Seyda min got Quran qursî ke veka min xwarin min Quranê yaw. Ê cana wene hicir kê elwê de dersa we bêjim wene hicir kê. Ew ew şikefta vê dera xwarê Seyda. Erê wê şikefta Nwalê. Erê erê tamam Seyda. Seyda roja eskerî hatin li wê derê. Tamam dayê Seyda em derketin. Ana Seyda ev meriva insanê bêkes xwe ke çawa Seyda? İnsanê bêkes bêxweyî. Erê Seyda. Baş e insanekî yetîm bê insanekî yetîm bê bêxweyî bê. Farz e ku Seydayê min Seydayê min dar geçî TV bisînin Seydayê min. Hatibû gundê we Xelîla YouTubeê bişopînin dar geçî TV hevalno. Ha belê belê hevalê dar geçî TV Arafat belê hatin we. Hate gundê me yê Xelîla me hevdû dît. Hatibû ta hatibû gundê we gundê we taritmîş kiribû YouTubeê de me îro me îro me lê nerî Te dît? guhdarî kir. He weh. Û artî ez xwe sê cara jî hatime cem te Seyda ma tu me nas nake. Belê belê ser çava belê belê çawa min tu nas kirî ser çavê min. Ehlen we sehlen. Soza te me re yî Seyda ha hayê te jê hebe. Ha belê deka înşallah. İnşallah belê me bikeve wada me we bînin ziyaret bikin inşallah. Belê. Ême sê cara hatî mî sıra te yî. Ser çava inşallah. İnşallah bizna Xwedê. Başa. Ana Seyda domuz çima jêr divên domuz? Ya bi Tirkî dibê domuz, bi Kurmancî dibê baraz. Tamam. Bi Erebî dibê xinzîr. Tamam sebeba Hem Kurmanc. Tamam xinzîr sebeba xinzîr çi ye? Bi Tirkî Mesela domuz a. xinzîr çi ye Seyda? Tamam Tirkî ey zanim Ya domuz Allah e. Teala haram kiriye gotiya. Ah Allah Teala haram kiriye. Fırat fazla Peki yani konuşma seba ku Fırat. biye domuz çi ye? Çima biye domuz? Nizanim çima navê domuz nizanim ya. Ayet Bi Tirkî veya domuza nake. No bi Tirkî domuza bi Kurmancî baraza em dibê baraz. Hinek dibê wehş. Erê hinek dibê wehş û hinek erê alî Batmanê Diyarbekirê wa dibê wehş. Û em torî em dibê baraz û bi Erebî jî dibê xinzîr. Erê. Seydayê min. Seyda camêrkî camêrkî tu nas dikî Hecî Mihemed. Belê. Digo min jê got min got Seyda gotiye bila min bişîne Ewropa. Got dikare here dikare were vê derê ba min ez wî bişînim. He. Neka hey niha ti niyeta me nîne. Neka got çê bû. Wala carekê yekî got ku were ez ê ew kaxizê de çêkim hema weke sê heyva were li vê de gezmaxê weke turîstîk were gezmaxê me got de ka em bêjin. Yanî wilo gezmaxê yanî. Ya Seyda me elokî li ber dînemo xwe kiriye tu tu werî bibî misafirê me dest te ra jêkin. Da Allah Teala bereketê bêxêde inşallah. Weke goma xwarî de nasîb û qismet. Allah Teala bereketê bêxêde. Ez selamê te. Bak e, chat'teki arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hepiniz insanız tamam mı? Bak e, hoca bak nasihat ediyor, vaaz ediyor. Bak bilmediğimiz bir şeyi ona soruyoruz. Yani ayıptır size bazılarınız küfür ediyorsunuz, hakaret ediyorsunuz tanımadan etmeden şey yapmadan yani ayıptır size gerçekten ayıptır. Yani size yakıştırmıyorum. Yani hepimizin Allah'ı birdir yani o da Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyorsa onu demeye çalışıyor bildiği kadarıyla ilmine göre, kitaba göre. Yaptığınız çok ayıp ama. Sizden rica ediyorum arkadaşlar artık bu tür şeylerden uzak durun ya. Yani şu an Allah Kardeşim onu ben sana kırayım. Hadi. De baş ez ayete dî ez bixwînim û va eşa hindik maye ez vê jî bixwînim. Da ayete dî jî. Erê. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê men zellezî yuqridullah qerzan hesenen. Kî ya ew ê got deynekî xweşik bi Allah re bike. Kî heye got deynekî xweşik bi Allah re bike û feyudaife lehu Allah Teala jê re qat qat bike azhafen kesîreten gelek qat qat zêde bike. Wallahu yeqbizu ve yebsutu. Allah Teala rizqê hineka teng dike û yê hineka fereh dike. Ve ileyhi turcaun. Yani çilo mo deyna bidê Allah. Haşa ihtiyacı Allah Teala bi deynê bi mal û mulk bi tiştekî tune ya. Yani bi wextê got birakî xwe Müslüman tu deynekî bidiyê da. Deynekî bê muqabele, deynekî bê heta kengî hema destê te pere bû tu bidê min. Bi deynekî wilo pê re bikê û tu sarê bi zorê jê nestênî. Weke ku te bi Allah Teala re kiribê, Xwedê Teala wê qat qat wê ji te re zêde bike. Belê. De baş e min got heval ev deng ji cem yekî ji we tê. Ez ê we jê. Avêjim. Cem min nayê Seydayê min, cem min nayê min. Lafa ji cem azada. Anê. Tamam. Dîsa suretê Beqere ayet 254 be ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê ey wanê ku îman anîna enfiqû xerc bikin mîmma rezeqnakum ji wî tiştê ku me kiriye rizqê we xerc bikin min qeblî en yatiye yewmun berî ku rojek were ku la bey'un fîhî rojeke ku ne tê de danûstandin û tîcaret heye wela xulletun û dostanî jî di wê rojê de nîne wela şefaetun û kes nikare şefaetê ji kesî re bike Îlla yekî ku Allah Teala izna wî dabe weke pêxembera, weke melaîketa, weke şehîda, weke alima û saliha. Avana ku Allah Teala izin da wê şefaetê bikin. Lê bê izna Allah Teala kes nikare ji kesî re şefaetê bike. Rojeke wilo ku roja qiyametê di wê rojê de tîcaret nîna, danûstandin nîna û dostanî nîna. Hê ew roj bi ser we de nehatî, di riya Allah Teala de mal xerc bikin û wel kafirûne humuz zalîmûne û heçî kafir in zalim in. Heçî kafir in zalim in. Yanî her kafir zalim a. Yanî çawa zalim? Ne ku îleh zulm li însanekî kiriya. Veya ku îmanê bi Allah nayênê, pêxemberê wî, kîtaba wî qebûl nake, îbadet ji Allah re nake, diçê ji hineke dî re dike, heqê îbadet ku ji Allah re bê wî heqî nadê Allah didê hinek kesa, heqê qanûnçêkirinê ji Allah re bê wî heqî nadê Allah didê hinek kesa, eva bû zulm. Heqê Allah ji Allah distênê didê hinek kesa. Ew kîtaba Allah Teala û pêxemberê Allah Teala heq e ku were qebûlkirin, wê baweriyê qebûl nake, nayêne cih, înkar dike. Ê vê Quranê înkarkirin heq nekiriya, vî pêxemberî înkarkirin heq nekiriya. Rabbê înkar dike, eva zulm dike, tiştekî ne didênê, tiştekî ku ne di cihê wê de tu deynê, eva bû çi bû zulm. Ê ev kîtab heqê wê ne înkarkirina. Ev kîtab heqê wê bawerkirin e. Ev pêxember heqê wî ne ew e ku tu wî red bikê, înkar bikê. Heqê wî pêxemberê ku tu wî bawer bikê, îmanê pê bênê. Ê got ev heq nedayê da, eva te bû çi kir? Te zulm kir. Belê gelê temaşevanan. Kamila. Selefê salih werê. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seydet çanê tu baş î? Baş in can de sabe Xwedê şad can baş min rehet. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat Fırat. Der çava. Çawa Seyda baş inşallah. Melek kerem ke hevalê Salih. Seyda ew vîdeoyê min ji te re kir tawaz nabî tu dikevî paylaşmê jî. Wala ew vîdeo min ewil bar kir peyre min dîsa rakir. Ji bo ku muzîk tê de heye ez ev çend car wa vîdeoyê wilo muzîkî tabêjmê de dibê telîf heqî nizam çik filan mêvan radike ceza ji min re tê wayê wilo Ez bar nakim. Muzîka hinekan devir nedît bere tê. Ez ê muzîkê rakim. Ez ê muzîkê rakim. Bere nebe çê dibe. Ew muzîk telîf heqiyê hineka ya îhlal dike. Ev çend caran wilo çê kir min ji bîr kiribû hate bîra min û yarî ji min re hat yanî ew vîdeoyê min rakirin. Ez ê muzîkê rakim ji te re baş e. Ha muzîkê rake û di ber wê muzîkê de dengê wan jî xweşik miho fêm nake. Wilo bila yaziya wê wilo safî bê ku miho xweşik fêm bike. Bila ew muzîk muzîk di ber e newê. Tamam. Ew ew kîtab destê te de di behsa wê dikî? No lo awa tesetturê lo. He tamam tamam. Awa kîtab ew ji xwe min bela kiriya wa kîtabê ji xwe min çê kiriya. Awa behsa tesetturê dike. Awa behsa pîreka. Behsa tesetturê. Awa behsa tesetturê muzîket ber de bû min dîsa rakir. Dengê te çû. Menê. Ez ê ji te re çêkim. Ha, wilo xweşik çêke bê müzik. Bêfamiş müzik müzik Tamam. ale nayê. Tamam. Deka ava malayê aşayê bang da ez ê bigirim. Gelê temaşevana mala we tev de ava Musa çavar hatin xwe teala xêra we qebûl bike. Û evanê ku nû hatin me bişopênin, xwe me taqîb kin. Taqîbatekê jî li me bikin. Hesabê me yê nû e, ev hesabê nû me vekir. Me vî şopê taqîb kin. Ser çavê min re hatin ehlen we sehlen hevalê Salih, hevalê Gencê Yüreklî ser çava re. Hûn tev de me yên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî Rabbil Alemin.